Deverêt ku kêşe li ser hene wekû parêzgeha Nînewa ku vê dîmhayê hêriş bi xwîn lê hatîne kirin, heta di nav Mûsilê bi xwe de ku yeke ji mezintirîn bajarêt Iraqê. Amerîka El Qaîde li Iraqê xetabar diket. Hêzêt Amerîkî dê li Nînewa hêne danan digel mîlîtanêt Kurda Pêşmerge û hêzêt parastina Iraqî ku li jêr kontrola hikûmeta bi rêberiya Ereban e. Qumandarê mezin ê leşkerî Amerîkî li Iraqê General Ray Odierno di xemê de ye ku we heye alozî navbera mîlîtanêt Kurda û hêzêt parastina Iraqî zêdetir bibin û dibêjît rengê ku hêzêt Amerîkî harîkariya her du aliya biken da bi hev re kar biken û gelek hêzêt Amerîkî pişikdariyê neken. Şarezayê karobarêt berevaniyê li civata têkelê derve li Washington Steve Biddle dibêjît. Bi baweriya min yek ji egerên pêşniyara General Odierno bo hinartina serbaza bo Bakurê ew e ku her du aliyan bawerî bi hêzên Amerîkî hene. Odierno dibêjît Serokwezîrê Iraqê Nûrî El Malikî û Rêberê Kurdistanê Mesûd Barzanî hevkariyê dikin, belê hêjta pêşniyaz dîmayî nehatîne. Hem Pêşmerge hem jî hêzên parastina Iraqî nûbedariyê li herêmê ku cure li ser heye dikin û şik û gumanê li hev dikin. Bîdil bêjît, Amerîka dê devereka bêçek navbera her du aliyan danî. Bi baweriya min ev e dê egera çêbîna tundûtî jiyan kêm ket, ji ber ku her du aliyan nevêt şerê serbazên Amerîk bikin û eger em li wê rê bîn tiviye ew li me derbas bibin paşê bigihine dijminî û ev e egera çêbîna tundûtîjiya kêm diket. Henry Barkî ku zêrevaniya li siyasetê dike li Iraqê li Enstîtuya Aştiya Navneteweyî li Washington bêjît, aloziya navbera Ereb û Kurda xirabtir bûye piştî Amerîka çûye Iraqê li sala 2003. Vê canûke em rûbirûya derencamin piştguhxistina van hemî aloziya dibîn bo demê şeş salan. Pêşmerge perîşan û aloz in bi taybetî biramberî rewşa Neynewa. Û em têdigehîn çunkî hevwelatiyên Kurd li Neynewa rûbirûya metirsiya dibin û pêşmerga divê di wan biparêzin. Belê bi baweriya min di beşekê de Amerîka berpirsyar e û bo hê ji ber vê yekê Odierno divê serbaza binêrte Bakurê. Ew deverê ku kêşe li ser hene wekû parêzgeha Kerkûkê ya dewlemend bi petrolê û vê dîmahiyê bi hêrişê bomba pitir ji 250 kesê hatîne kuştin, Away mêje ye ku rêberêd Kurda daxwaza parêzgeha Kerkûkê diken, herwesa hindek deverêd parêzgeha nîne wa ku Kurd lê jît û bigehîne Herêma Otonomiya Kurdistanê, belê hikûmeta Iraqê dibêjît tiviya ew dever li jêr kontrola wê bin. Barkî dibêjît. Serbarê vî ya pirsa mişexta heye, xelkên ku ji layê Sedamê ve hatin veguhastin û hatin neçarkirin li beşindiyên Iraqê ya kincî bin û nîke wan divêt vegeriyên ev Kerkûkê. Odernot bêjît hêzên Amerîkî hinar tîne deverêt ku kêşe li ser hene û piraniya wan devera li derveyê bajêran e. Herwesa dibêjît ew hêz li wêrê namînin piştî moleta vekêşana hêzên Amerîkî ji Iraqê, ew jî heta dûmahiya sala 2011. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington hate belavkirin.